Xwest bi vê şoreşekê rabû. Ew şoreşa han bi ciwanê xwe dest pê kir. Ji xwe fikra netewa demokratîk ji xwe re kir esas û ser wê xetê meşiya xeta sêyemê a ku hemû gelan hev hemêz dikin di nav de. Şoreşa Rojavayê Kurdistanê dema ku dest pê kir û ciwan bûn pêşengê vê şoreşê û daketin qadên şer, roj bi roj ew serkeftinên eskerî û leşgerî û siyasî jî bi dest dixistin û me hemû partî û rêxistinê kurdî Rojava me xwest em hembêz bikin. Ji xwe çalakiyê me pir berdewam bûn yanî him komxebatên ji bo yekîtiya kurdî a yekîtiya siyasî a kurdî û him ziyaretê me ji Başûrê Kurdistanê re hemû partî û rêxistinê kurdî li Başûrê Kurdistanê jî wek wefdekî diplomasî em derbasî Başûrê Kurdistanê bûn ji bo têkiliyê xwe yê diplomasî jî em ava bikin. Me xwest ciwan di vir de wek Siyasetmedar jî xwe bidin rêxistinkirin ji bo pêşeroja me yanî. Û ji xwe ser hemû astan jî karê ciwana pîroz e û em pîroz dikin û çike dijmin jî her demê wê bixwaze vî karî qels bike û navên navên terorê yan navên dijminayetiya helên siyasî li dû va ciwana xwe ciwana bidin naskirin wek kesên bê Bê qanûn, bê kar dikin yanî herê xerabiyê, navê xerabiyê dû van ciwana xwe. Vê dawiyê Rêveberiya Xweser dema ku di hemû dewletên cîhanî dixwaze ku Rêveberiya Xweser rûnê û dawet kil cem xwe û îtîfaqiyata erd dike ser û ewqasî hîn Rêveberiya Xweser jî li vir vedigere ji hemû pêkhatiyan re erd dike ev tiştê ku bi serkeftin Em dibînin dewleta Tirkî a ku dagirker a ku dagirkiriya ewqas bajarên me kirine û him hêzên ku alîkar in pê re çi siyasî bi çi leşgerî bi em dibînin ew ewil yanî wek destpêk derdikevin li dijî van serkeftinan yanî û di vê dema taybet a ku wefdê Rêveberiya Xweser çû derbasî Emrîka jî bû û li pêşiya wek dibê Kongres jî rûnişt û derbasî Mala Spî Beyt El Abyad bû. Û derbasî Rûsya bû û ewqas dewletê alemê dawet ciwar diçin. Em dibînin di vir de ev jî tevlî hevbûna derdixin. Ew jî tesîra van siyasetê derdorê ne ku hemû sînor hatine girtin li pêşa vî bajar, vî welatî ew vî bajarî ku jiyan bike. Yanî jiyana xwe nî normal berdewam bike ev ev yanî derfetê wan tune ku jiyana normal berdewam bike. Ev gişt tesîra yê ser milet jî heye ku milet aciz bibe. Ev jî Rêveberiya Xweser vî tiştî zane û her demê dixwaze biryarên baş derxe ku ji bo ev milet ev van van êşê xwe derbas ke him çareseriya bibînin lê ev hêzên han dibînin demekê de hesas derdikevin qadan bi navê bi navê gel ban dikin ew gelê ku ew bi xwe gel wan nas nake yanî nizanim kur xwe dikin nûnerê gel em nizanin. Ew jî cîhetek siyasî ne ku dewleta bi zorê yan bi darê zorê tirkî ew kirin cîhetek siyasî kurdî lê dibîne niha jî ew jî derdikevin xwe dikin bavê gel û bavê milet û tevlîhevbûna derdixin û dawiya dawî de gişî jî dixin histê ciwanan de ji ber ku zanibe ciwan şoreşger in lê dixwazin di navên din diwaxin em jî li dijî vêya disekinin. Û ji xwe em berdewam in di vê di vê karê xwe çi şoreşgerî be, çi siyasî be, çi leşgerî be. Wek ku me dest pê kir em ê hîn berdewam bikin jî û em nasekinin û em ê bi ser kevin jî. Rêveberiya Xweser û ciwanên şoreşger ne mesûlê ew êrîşê li ser mektebê Rûdawê in yan mektebên siyasî ji ber ku ev ne xeta Şoreşgerî û ev ne xeta ciwana ye ku li ser meş in yanî. Piştî ewqasî şer û aloziyên ku li Sûriyê hatin qewimandin, ciwanên ku ana li Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin, bi rastî gelekî nêzî rastiya xwe ne. Em nikarin bêjin 100% di cewherê xwe de jiyan dikin, lê belê ji rastiya xwe de gelekî fêm dikin. Hatine yanî çavê wan hatiye vekirin ku ev rastî, ev civakî bi vê rengî ye. Divê civakê me bi wek xwe bide ciyankirin, wek xwe ciyan bike. Niha em dibînin ciwanên ku li nav saziyan de dixebitin, ciwanên ku di nav saziyên yanî ne yî fermî, ne yî girêdayî rêveberiyê de dixebitin, bi rastî ew jî rastiya xwe nas kirine, ew jî wek xwe ciyan dikin. Yanî tevî ku ewqasî hewldanên dijmin hene, ewqasî hewldanên Sîstemên kapîtalîst hene ku ev civak, ev ciwan ji rastiyê xwe derbixînin, ev ciwan ji yanî cewherê xwe derbixînin biriyên gelekî şerên taybet, biriyên belavkirina yanî amûrên. Ya mixedîrat wanakê belevkirina fuhûş û tiştên wisa di nav ciwanan de dixwazin wan ji rastiya xwe derbixînin lê belê nikarin. Dema dawiyê jî me dîtin bi şêwazên gelekî hîn qirêjtir belavkirina sîxurtiyê di nav ciwanan de di nav civakê de bi giştî de hewil dan yanî belav bikin ku bi van riyan de dîsa ev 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 şoreş hilweşînin ev Bingeha ku ji bo avakirina sîstema netewa demokratîk ser asta Rojhilata Navîn û cîhanê de li Rojavayê Kurdistan, Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye avakirin hilweşînin. Ew jî nikarîn ji ber ku yanî hişyarbûnekî hatiye avakirin, hişyarbûnekî gelekî rast, gelekî mezin digel civak û ciwanan hatiye avakirin. Ji ber vê yekê jî gelekî êrîşan li ser me tê kirin. Gelekî êrîşan ku ev ev hêz ne girêdayî Rojavayê Kurdistan e. Ev hêz xerabiyê dike. Lê belê ev tişt ne rast e. Ji xwe gelekî caran mînak dibêjin ciwanên şoreşger navendê ENKS yan jî navendê partiyên dêtir navendê cihê ragihandinê dişewitînin. Ev tiştekî ne rast e ji ber ku me bi xwe dît di dema dawê de dema ku çend sixur hatin yanî keşifkirin hatin naskirin bi xwe gotin endamê ew Kes ew cihana bi xwe xwe cihê xwe dişewtînin û dixwazin navê ciwan şoreşger reş bikin.